هۆگر بێربر نویسی وەسیەتە ڕۆژێک ji ڕۆژان apê min Şêqasim li min geriya û xwest bibe mêvanê min. Min jî hema ji malê xwest ku şîveke xweş ji bo apê min amade bikin. Dem diherikî û ber bi êvarê ve diçû. Apê min derbasî mala me bû. Hîn nûr niştibû, telefona xwe derxist û got: Biraziyê min mewlûda ku tilkan daniye, ji kerema xwe re werin. Bi vê gotina wê re çend mêvanên din jî li şevbêrka me zêde bûn. Yek ji wan mêvanan Elî Roşatî bû. Min ew cara ewilî didît, lê deriyê mal û dilê xwe ji re vekiribû. Tejiya xwarinê li erdê hat raxistin. Xwarin hat danîn. Ser û em bi hev re li ser sifrê rûniştin. Da ku bixwin, lê mêvanê me Elî Roşatî tevne geriya. Ji ciyê xwe neliviya û rasterast got: Ez naxwem. Min jî bi dilekî safî û mazûbanî jê re got: Heyran, tu çima naxwî? Xwarin ji bo xwarinê hatiye ser vê sifreyê û qismetê te jî têde heye. Na, ez nanê apociya naxwem. Ev ji ku derket? Sedema vê helwestê çi ye? Ez Tirkişçî me û tu jî apociyî. Ez nanê te naxwem. Civata li dora me ji xwe re dikeniyan û xwarina xwe dixwarin. Lê Elî Roşatî li ser sifreyê rûneniştibû. Peyvek ji vir dibir, yek ji wir dianî. Gotinê xwe tûj dikir. Daw dişande min û pê re min diêşand. Çav li serê min sor bibû. Min hew debar kir û got: Derdê te çi ye? Tu hatî mala min ku bi min re şer bikî. An tu hatî mîna mirovan şevbêrka xwe bikî û biçî. Ez hatime şevbêrka xwe bi te re şer bikim û biçim. Hema wiha? Belê, hema wiha. Hêrs di dev û pozê min re difuriya. Nizanim ka çi bêjim jî. Bi gotinan em bi hev ketin. Yek ji min, yek ji wî. Gotinên dijber û tûj xwe didan der û dawiya vê pevçûnê nediyar bû. Sebr û hedan li min nemabû û min nikaribû ew ji mala xwe biqewiranda. Ew jî gîhaştibû wî qenheta min û pê re tiliyên xwe mîna yên Tirkişçiyan bilind dikirin. Dixist nav çavên min û heqaretên xwe didomand. Hey nanê min nexwar. Tibabekî rûnişt û paşê rabû. Dema çû jî jiya xwe nehat xwarî û bê xatir meşa xwe domand. Min jî hirsa xwe di nava dilê xwe de jenand û bêdengiya xwe daqultand. Ji wê rojê bişûn de ne min ew dît û ne jî wî min dît. Sal di ser re derbas bûn. Temen ji kîs demê diherikî û min ew bûyer bi yekcarî ji bîr kiribû. Rojek ji rojên Xwedê ku di wê roja xêr ji xwe nedîtibû de telefona min lê ket. Dengê li ser xetê bi lez got: Zû biçe ambulansa Komeleyê hilgire û were zanîngehê. Çi bûye apo xêr be, kê rehmet kiriye? Nesekine û zû were. Bêçare ketin nav pirs û galgalan û min berê xwe da Komeleyê. Min birayê xwe Cemal girt keleka xwe û me berê xwe da zanîngehê. Ber deriyê ciyê mirî şûştinê. Çawa ji ambulansê daketim, min xwe gihand apê xwe û got: Xêr e apo, kê rehmet kiriye? Elî Roşatî rehmet kiriye. Rehma Xwedê lê be. Lê wê ji min wesiyet kiriye. Divê tu wî bibî Roşatî û em ê li gund binax bikin. Çima ez? Ew qas heval dost û mêvanên wî hene. Bila pê re biçin.
نا گوتیه دوید تو بیوی ببی. مجبور مام من خواست لور دل آب خواه بهیلم. از لبنده دربستی مام که بینن او لآمبولانس سوار بکن دا که امبری خواه بدن گوند. پشتی چند کلیان دربستک آنین که آلکی مزن لی هاتو پیچانو او خستن آمبولانسی. بدیتنا وی تشتی ره چاوی من فره بون. راست بری خواده آب خواه گوت. آپو اف چیه؟ وسیعتا ویه. از دو وسیعتا وی ده جردینم. از نایم. باقل به ادبی نکه او بلا کسک به من نحسه. مریه چویه. دستار ببه امبری کهون. آپو ماده موسایه چما از؟ و او آلا لسر دربسته. اوی وسیعت کر او گوت. دوی مازوبان شیوه ویا بیوم دربستا منا با آلی خملاندی ببه گوند او من بناخ بکه. چند ناس و دوست شکت ناف بری. گوتم پیوه آپی خوال عرده نهیله. او وسیعتا مری بجیه بینه. ام بیجن اف جی قدرم منه آنیا ویه. منو برای خواه ملدهف. لپیشی آمبولاس سوار بومو مبری خواه دا گوند دا کو علی روشاتی بسپیرن آخی. حتی امچون گوند چاوه کی من ریبو و چاوه دن لدربستا با آلبو. بوان هستو وی درونی امگیهاشتن گوند و ما او دربستا ویا با آلی خمراندی سپارت آخی. او مر لی او وسیعتا خواه مینا بیرانینه که کورو تجی برین دجیانا من ده هیچ تو چو.